Wextî yanî em hatin derê bi berxwedaniya Helebê me me got em ê êşê xwe bi der bixînin. Em her ber xwe bidin, her em êşê xwe bi riya hunerê bi der bixînin. Ji xwe di kar xebatê me de jî me got em ê karê xwe tam berdewam bikin, bi riya hunerê em ê berdewam bikin jî. Zaten bi vê riyê vê karê me got em ê hin wêneyê em çêkin. Hin çalakiyan çêkin, em êşê xwe bi der bixînin, em şehîdên xwe bi bîr bînin. Yê rastî min pir tişt hene, meriv nikane bînê ser ziman, yanî meriv nikane êdî bînê ser yanî bi hest deng bike. Ji ber vê tiştî jî yanî me xwest bi riya resim ma re karibê ser tabloyên xwe çêkê jî. Ji xwe zaten şehîd Semîra, şehîd Barîna ji xwe her şehîdê xwe yê Efrînê yê vî dawiyê şehîd ketine. Ji xwe piranî lewha jî piranî me got ser bûyerê Efrînê yê çêbûne. Ji xwe piranî jî suretê şehîdan e ê vî dawiyê şehîd ketin. Piranî hevalê me bû di nav me de bû şehîd ketin. Tabî em vê suretê em çêdikin ji xwe yanî Em hîn digerin jî bi suretê şehîda em hîn berdewam e îna wekî çalakiyeke em berdewam dikin jî heya ku Efrînê me vegerînin ji ber ku xwestekê wan bû yanî xwestekê vê hevalê me şehîd bû. Ji xwe li dawiyê jî suret suret jî em diyarî malbatê wan dikin malbatê yê şehîda her suretek wê. Ji xwe bijî tekoşîneke yanî mirê hunerî de yan pironiyê huner ji bo hunerê dibe. Yanî huner mesela bibên çiqas mesela meriv pey hunerê dikeve mesela tiştên di hunerê de heye rastî serkeftin tê de heye yanî mesela ji ber ku huner pir nêzîkî mirovahiyê ye. Ji ber ku di mirê huner de êdî însan mesela Mesela tê fêmkirin, mesela bi rêya hunerê, bi rêya îşareta mesela dida fêmkirin, bi rêya resim dida fêmkirin, neqiş bûn mesela çi. Ji ber wê jî binere mesela li Efrînê teke destpêkê êrîşî li ku derê kirin? Li Efrînê dijmin êrîşî ku derê kirin? Êrîşê wî cihê endarê kirin, esarê me kirin. Mesela çi hestî bin, çi nizanim çi kulandin, pir tişt hatin dizîn jî yanî xira kirin.